Ew xalên me destnîşan kirîn ku pêdivî ye her şofêrek pêgiriyê pê biketin, me teqrîben nêzîkê 11 xala li dev xwe nivêsane û ev xala jî dikevne di barê cêbecêkirinê de ji êkî 10 sala 2022yê dikevîte di barê cêbecêkirinê de. Her kesekê pêgiriyê van xala neketin, wê gavê ew dê berpirs bîtin wî karê ew encam dedin. Ji wan xala jî ev hene 10 deqa êk ji wan xala ew e çênabîtin berî 47 deqe şofêr qutabiyan bigehîn te navendên xwendinê. Çimkî wekî me gulê dibîtin gelek şofêr hene sê îştîraka pitir hene teqrîben çar îştîrakê te hinde îcara qutabiya gelek bi lez digehîne qutabxanê û hinde werzê zivistanê ye jî qutabiyê taybet dibêjin yê bineretê neşêtin xwe li ber wê sermayê bigirîtin lewma ev xala geleka giring bê em pêşinyar bikin ku berî 47 deqe yanî çênabîtin berî 47 deqe qutabî navendên qutabxanê bin. Ev e xala yekem. Belê. Xala duyem pêdivî ye li her qutabxaneyekê êk nûnerê pasan bihête dana nabît êk kes du ciha bibîte nûnerên şofêran. Ev e me yê gulê dibîtin hindek nûnerên sê çar qutabxane ne. Ev e jî îşkalê dirust digerin û quruxkarî ahê di vê re de peyda bûyî biraderan. Xala siyê yo em behs bikin biburin min pîçek ew dî weye nivîsî bi lez ve çimkû hîn yê bi lez bûn. Nabîtin ev e dîf biryara Wezareta Perwerdê ya jimara 258 ku demê 12 6 2022yê derçûye nabîtin kargeriyên qutabxana bi hîç rengekê maytêkirinê di veguhastina qutabiya de bike. Belku ew semyan in divê di erkî re bibin û ew vî karî encam bidin. Xala çarê li dîf biryara Wezareta Perwerdê ew pasên qutabiyan vediguhêzin divê kamîrên çavdêriyê di nav pasê xwe de danin. Û rêveberiya hatinûçûnê jî dê çavdêriyê li serketin bo hindê her kesekê xemsariyê bike divê bihête sizadan. Çimkî ev e biryareke çarçovê vê lîjna vê kombûna Evrûke de derçûye eva lîjnê dirust kirî. Ev lîjna ji van hemî berêzan pêk hatî. Xala çarê belê me behs kir da bihêne xala pêncê pêdivî ye zanyariyên temam hebin li ser şofêran ji layê kargeriya qutabxanê bû bingehê polîsên sinûrê wê navenda xwendinê li dîv biryara Wezareta Perwerdê ya jimara 258 demê 12 6 2022yê de. Ev e jî xala pêncê bû. Xala şeşê çi ye? Pêdivî ye her pasek hindî jimara kursîkên qutabiyan çend kursîkên hind qutabiya bikete tê de û zêdetir ne çimkî me yê gulê bûy dibîtin cihê 25 qutabiya hindek cara 35 heta 40 qutabiya jî yê kiriye di nav pasê de Xwedê neketin wergeriyane çi bibîtin bîbîte egerê hindê kesekî ji wan qutabiya jî xilas nebîtin çimkî me yê gulê bûy ku bi lez jî seyarê tajûn ev e jî metirsiyeka mezin e. Xala dê her bihên vedaneka ji pênc roja borî çimkî gelek camane yanî itleyê tey wekî manga sê de itleyê tey her bihên vedaneka ji pênc roja borî kiriya wan roja ji bihayê veguhastinê dihête xwarê yanî çênabîtin zêdetir ewî dî bikin divêt kiriyayê bihête xwarê li dî fan rojê ka çend roja çûn çûne qutabxanê. Ev e xaleka dijî me behs kir û her wexta xaleka diya geleka giring qutabiyên xêzanên şehîda û kêmderameta divê tarîkariya wan bihête kirin û biza bihête kirin bê beramber jî. Lê ew dê mîn te li ser hindê kanê ew şofêr çawa dê pêgiriyê vê çendê ketin ew mîn te li ser şofêrê bixwe jî. Çimkî bîtin hindek gelek kêmderametin wekî pêdivî sê çar xişk û birane ew dê ca mîn te li ser şofêrî û her wexta layenên peywendîdar ku dê çawa vî xalê cebecê kin. Xaleka dîlvêre do behs bikin pêdiviya şofêrê pasê pêgiriyeka timam bi rênmayên hatûçûnê biket û bi lez trombêlê nehajût. Ev e jî êk ji rênmayê gelekê giring e. Bo hindê da jiyana qutabî ya parastî bîtin. Qutabiyê me neweyê dahatiye me divêtin ev qutabiye bi şêweyekê gelekê baş bigehîte navenda xwendinê û vegerîte nav mala xwe de. Wextê çûyê guhê berpirsatî li şe ne li ser rêveberiyê dimînîtin û li ser ne ew layenê peywendîdar dimînîtin. Belê do bihêne xala xaleka dî her şofêrekî pêgiriyê bi van rênmaya nekir semyanên qutabiyan dişên arîşa xwe bigehîne nûnerên semyanên qutabiya ew li her qutabxaneyekî hatiye danan. Ev e jî belê û dî mayekê têbînî me heye ev rênmaye ji layê lîjnan lîjnên taybetmend ew lîjnên hatine pêkînan çunkî her rêveberekê lîjna xwe ye hey ev lîjne dihêne durustkirinê dê dîvçûn bû hête kirin lê rêkeftî êkî 10 2022yê dê kevîte di barê cêbecêkirinê de. Sebaret bihayê ew bihayê dihête danan ew bihayê bo nimûne ji nav senterê parêzgehê û ji dewrûbera û derve ew biha ji layê sendîkayê ve hatiye danan bihayekê guncayî ye. Û li dîf astê benzînê ye. Bo hinde benzîn gelek ca giran dibîtin da bo zerer gelek şofêra jî nekevîtin. Ev e sendîkayê mîkanizmeka geleka baş yê dana ji bo hindê.